Mehmet Emin Özmen, Doğru Haber. Hilbijartina dersa zimanê Kurdî. Türkiye welatekî xerîbe, tiştên ku 10 sal berê hatine kirin, 10 sal şûnde vê carê bi matmayî wiha dibêjin. Ev tiştan çawa kirinin. Bûyerên ku do bi çepikan dihatin kirin, îro jî ji bo wan tiştên hatine kirin digirîn. Bi rastî ev rewşek ecêbe. Ez benî dema min dest bi mekteba seretayî kir, min bi Tirkî nizanî bû. Di roja yekema mektebê de em wek sinifê kesekî bi navê mamoste nas kirin. Mêrê kesekî cuda bû, qiravat kiribû stûyê xwe û çakêt li xwe kiribû. Ne tenê kinc û cilên wî, zimanê wî jî cuda bû. Ew ji me pir cuda axivî. Me bi zimanê wî nizanî bû û ew jî bi zimanê ku em pê diaxivîn nizanî bû. Lê ji mêrê kire gotin ku here bibe mamosteyê van zarokan. Herçiqas bi ziman nizanî bû jî hatû bû mamosteyê me. Me heta demeke dirêj li zilamê ku navê wî mamoste bû mêzekir û nihêrî. Me hewl da ku em ji hereket û tevgerên bedena wî tiştên ku digotin fehm bikin, ka ew çi dibêje û çi nabêje. Paşê mamoste tiştek li ser texteyê reşxêz kir. Ji me xwest ku em di defterên xwe de xêz bikin. Helbet me fehm nekir ku ji me çi tê xwestin. Zarokên esker û polîsan di sinifê de bi acele di defterên xwe de tişt xêz dikirin. Me serê xwe dirêjî wan kir, me dît ku wan heman xêzkirinên li ser texteyê di defterên xwe de xêzkirinin. Me jî yên ku bi Tirkî nizanin bûn jî dest bi xêzkirina heman xetan kirin. Êdî ji bo me nexşareyek hatibû çêkirin. Dema ku mamoste tiştek ji me dipirsî, me hewl da ku pêşî zimanê bedena zilam yanî lîsanê halê wî fehm bikin, dûre me li zarokên esker û polîsan mêze dikir, gelo di defterên xwe de tiştek xêzkirine yan na, me hemûyan heman tişt dikir. Dema me dest bi mekteba navîn kir, me dest bi axaftina Tirkî kir. Lê me nikarîbû dev ji edetên xwe yên berê yanî Kurdî berdin. Bêguman îro jî em rastî pirsgirêkên ku me fehm nedikir hatin. Dema darbeya 12 îlonê de ez xwendekarê mekteba navîn bûm. Yek ji îcraatên herî muhîm ên 12 îlonê ji xeynî Tirkî zimanekî din li cî û qadên giştî yanî li sazî û daîreyên resmî bi şîddet hat qedexekirin. Ji ber ku em di korîdora mektebê de bi Kurdî qisse dikirin û diaxivîn, mamosteyên me li me dixistin. Bi rastî jî hinek ji xwendekarên lêdanê piştî sala 1984 bi gotina xelkê herêmê çûne çiyê. Li hepsa Diyarbekirê bûyerên gelek bi êş û jan qewmîn. Pîrekên îxtiyarên ku piştî 12 îlonê ji bo dîtina zarokên xwe dihatin hepsa Diyarbekirê, ji ber ku bi Tirkî nizanin, tenê 10 deqeyan li rûyê zarokên xwe mêze dikirin. Belê, ew pîrekan tu carî bi zarokên xwe re qisse nedikirin û xeberdan nededan. Beriya 12 îlonê gerda pîrek îxtiyar ji bo tedawiyê bihatana navenda sihetê yan jî nexweşxaneyê wê bi rêya wergêr û tercümeyê nexweşî û derdê xwe ji doktore digot. Dema hewce bibana min ev karê wergerê yanî min tercümantî dikir. Lê 12 îlonê ev karê tercümantiyê jî bidawî kir. Ji xeynî Tirkî xeberdana bi zemanekî din bi temamî qedexe bû. Ji bo Xwedê bersiv û cewaba min bidin. Pîreka îxtiyara ku ji bo tedawiyê ji gund hatiye divê bi kîjan zimanî nexweşî, derd û kulên xwe ji doktore vebêje. Belê, tiştên ecêb û xerîpiyên bi vê rengî dihatin tetbîq kirin. Hikûmetê bi vekirina TRT 6 ku wê demê navê wê bû, tiştekî weka şoreşgerî kir. TRT 6 însiyatîfek bû û rehetî da Kurdan. Niha jî bi navê TRT Kurdî weşanê didomîne. Bi vî awayî çand û kultura Kurdî bi kanaleke resmî ya dewletê tê weşandin. Her wiha dersên bijarteyên Kurdî li mekteban hatin zêdekirin. Ev jî îcraatek muhîm e. Di vê manê de Hüdapar dixwaze bi bernameyên cûr bi cûr derbarê qursên zimanê Kurdî de hişyariyê bide û balan bikşîne ser zimanê Kurdî. Şikû gumana min tune ku ew xebatek pir bi qîmet e. Lê dil dixwaze ku her zarok bi zimanê xwe dayîka xwe perwerdehiyê bibîne. Lewra zimanê Kurdî, zimanê ku Xwedê daye me ye û divê tu evd tiştên ku Xwedê daye şûnde nestîne.